بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشاوان هیجا عیدا قربان روزا سسی عیدا قربان ده ام دیسا پیشبری ونه جباشور حتی باکور جروجلات حتی روز آوا او کسین که لما گهداری دکن و لما تماشا دکن عیدا و مالباتا و تمام مسلمانا پیروز به مبارک به انشاءالله. تماشاوان هیجا وەک ڕۆژێ چووی دو ڕۆژە مەسەر هەف بەرنامە چێ کرد ئیرۆژی بەرنامە عیدا قوربانێ میوانێک مهم ئەم دیسال پێشبەری وەنێ میوانێ me سەیدا مەلە محمود قڵنج سەیدا من خێرات سەرچاوەڕات خدای جوار رازی بی چاوێوانێش ماڵاو ئاوا ئەواتر خدای جوار رازی بێ. تەماشاوانێن عزیز ئەم بەرنامە عیدا قوربانێ ده سر عیدێ خەبەر ددن سەر کێفخۆشیە عیدێ هەنێک جارنا ئەم قیاسێ بە عیدێ بەرێ دکن بە میوانên xwe re lewra zaman ku derbas dibe diçe hinek guhertin çê dibin şeklî bin jî hinek guhertin çê dibin însan jî daîma xweziya xwe bi paşeroja tîne em jî carna dixwazin ji mêvanên xwe vê bipirsin ka îdê berê xweşiyê wê çawa bûn. Li ser qurbanê em qismekî dixwazin xeber bidin ser hecê kî îsal hec ji dervayê Suudî Erebîstan kes neçû hecê ji vê hêlê de jî Müslüman ji heqetê mehzûnin ji ber nexweşîna Covid-19 ne bi tenê hec çûn û hatina îdê jî îsal wek îda Remezanê dîsa kêm bû. Belkî hinek îbadetê me wek çûna camiyê limêjkirina bi cemaet heta demek dirêj me limêjê înê eda nekir. Wek vê di heyata me de jî hinek guhertin çêbûn em tevî van pirsgirêkan jî em dîsa ser îdên xweşiyê îdê û kêfxweşiya îdê em dixwazin xeber bidin. سەیدا مەلە محمود قڕنج re سەیدای من ئەم پێشی باسا ئیدێ بکن یعنی شخوا ڕۆژێ کێف و شاهیێنە ڕۆژێ خۆشیێنە ڕۆژێ سڵای ڕەحمێنە ڕۆژێ کێفخۆشیە فەقیرایە بڕاستی کێفخۆشیە دەولەمەندایەژی یعنی ئێکۆ دوان ڕۆژا de قوربانە سەرژێ دکن و bi feqîran re parve dikin ew jî kêfxweşin lewra ji malê xwe hinek ferahat kirine û bi vê kêfa mîna hanîne Müslümana hanîne. Divê de em dest pê bikin îd ji bo we tê çi manê kerem kin? Keremdar bin xweda ji we razî be beriya her tiştî ez dibêjim çi qas hemd û pesindan hene ji Xwedayê Teala re be. Selat û selam li ser mezinê me serok û rêzanê me Hazretî Muhammed Mustafa aleyhisselam û li ser ehlê mala wî pak û paqij û li ser eshabê wî etbaê wî û ser tevê ehlê îmanê be heta roja qiyametê. Beriya her tiştî ez cejna we û ya tevê nûner û xebatkarê televizyona rehber pîroz dikim ez dibêjim cejna we pîroz be mübarek be û cejna tevê alema İslamê nexwasim Müslümanê got dibin fûze dixana fûze û bomba cejnek di pêşvaz dikin dewletê wek Sûrî wek Iraqê wek Efganîstan wek Myanmar wek Türkmenistan wek Çînê got Müslümanê li Türkistana Çînê û li Kurdistanê û li hemû derê dünyayê Müslümanê got dibin dixana fûze û bomba vê cejnê pêşvaz dike silav û rêz û hirmetê xwe pêşkêşî hemûyan dikim û pîrozbahiya cejna wan dikim û ez hêvîdarim ji Rebbê xwe ji Xwedayê ezîz û bilind got ev cejin ji bo van Müslümana van coğrafiyê got pirsgirêk lê hakimin ev cejin bibe cejna dawî got cejnê pêşerojê hê xweştir hê ewletir hê bi dilekî xweş pêşvaz bikin û wekî hemû xelkê dünyayê di atmosfera ewîn û huzûrê de jiyana xwe bi cejna re bidomînin. Rastî cejin ya jî bi navekî xwe de îd got bi navê nava gel de meşhûr bûye
دیروکا هر ملتی ده دیا هر دینی ده هیا yani tu dini İslam'ı binara le Nasara le Cuhiya go Yahudi emjerdi bejin le Sabiya u dine go navewan emzanın u nizanın de diroka hemu dina de cejin hene u diya hemu gelanda cejin hene bes cejin henek cejin oline yani esası ve diniye henek ji ya roja damezrandına devleteke ya ve devleti ev rojkiriye roja cejni ya roja mirna serokekiye ya roja derketina texta ya hükümdarekiye yani cejin cudane cejne olihane u cejne fermi ye devleta ye şahsiyeta hane bes de diroka her geli de cejin heye belki jî hinek gel li dünyayê hebûna xwe bi cejna didomînin divê derbarê de ez silavê xwe pêşkêşî nivîskar û lêkolîner Mehmet Göktaş Hoca dikim gelek rêznivîsê wî derketin got cejin di dîroka gela de rojnîwanî muhîm hene rastî jî tezbîtnî gelek dijî dikir Mehmet Göktaş Mamosta Mehmet Göktaş di İslamê de cejin dedîgem dibêjin İslam aslında İslam ji bavê me Adem aleyhisselam heta digêje pêxemberê dawî gonavî Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem di wê navberê de yani ew pêxemberê goş Adem heta Muhammed selama Xweda li ser teva be çi pêxemberê gihatine dînê gopxar anîne navê wan İslam e ji ber wê gem dibên di dîroka İslamê de qesta me belkî ji bavê me Adem heta Hazreti Muhammed aleyhisselam e bes xusûsî em behsa İslam'a Muhammed aleyhisselam yani yawî dikin dema ekmel tamam beri saata hoş be dema peygamber aleyhisselam hicreti Medine kir li gor rivayeta dibêje du rojê xelqê Medîneyê Mihricanê ji wan duê serdemê digotin Mihrican got bi cejnê pêşvaz dikirin hebû duan roja de xelqê Medînê li gor urf û adetê cehaletê ew cejin pêşvaz dikirin pîrozbahiya wan cejna dikir bes duan cejna de yani bê ahlaqîtî bê edebî dibûn pêxember aleyhisselatu vesselam dînê İslamê hinek kevne şopî islah kirine jêwê diştine hinek ji binî de rakirine hinekî nû anîne şûnê ev cejnê xelqê Medînê jî islah kiriye pêxember aleyhisselatu vesselam gotiye gelê Müslümana Xweda du cejnê ji bedêla vana hê qençtir û hê xweştir diyarî we kiriye ji niha û şûn de roja siyê meha Remezanê roja dawî cejn e û dihê Zilhicce bi Kurdî dibêjin dehkê heciya roja yazda çar roj berdewam dike ji roja yazda cejna roja yekemîn dest pê dike heta roja çarda Xweda ev her du roj were cejin diyar kiriye xilatî we kiriye hûn karin van roja bi cejin pêşvaz bikin ev roje rojê yani dawiya meha Remezanê rojê yekê Şewalê û yazdê meha Zîlhicce got dehkê heciya dixedin roja yazda Müslüman bi cejin pêşvaz dikin û pîrozbahiya van roja bi cejintî dikin pêxember aleyhisselatu vesselam bi vî şeklî ev her du roj diyarî me kirine bi rastî jî we jî anî ziman rojê cejna rojê kêf û şahiyê ne rojê xweşiyê ne rojê dilgeşiyê ne rojê çûn û hatinê ne rojê muhibantiyê ye rojê gernasiyê ye yani tu çi xas wesfê baş û qenc hebe tu ji bo cejnê bikar bîne bêje belkî hindik dimîne çünkü rojê cejna van xweşiya teva di hundir xwe de dihewîne bes mamoste yani tiştekî gelek bala mikişand ez dixwazim bo temaşevanar li hev bar bikim dibê ji Hazreti Alî radiyallahu anhu keramallahu vechehu pirsîne yekî pirsiya gotiye ya emîrel müminin cejin çi ye yani tarîfa cejnê tu karî jî me bike Hazreti Alî dibê
برسیوه گلک بالکش دایه تعریفا ججنه ده گوتیه هر روژا گوش مسلمانه که را بگناه درباش به ججن اوه yani cezin id roja go Müslüman bêguneh derbas ke cejin ew e. Gelekî birastî jî tarîfayî balkêşe dewam dike Hazretî Alî dibêje ji ber vê her rojek xwe bikin cejin ji xwe re. Yani her rojekê gohûn bêguneh derbas kin bê munkerat û bê fücurat û guneh hûn derbas bikin ji bo nawa ew cejne û bixebitin ji bo ku rojê we tev bê fisq û fucur û guneh derbas be ji bo ku rojê salê salweqat her rojek ji we re bive cejne. Bi rastî jî ev çîkawî gelekî balkêş e. Me got du rojê cejnê yê olî di tarîxa İslamê de hene bes ji xeyrî wê yani em karin bêjin roja Fetha Mekkê ji bo me cejneke. Em karin bêjin li sûretê Maîde got roja Xwedê Teala ayeta sisiya daxiz got îro Medînê we kamil kir û nimeta xwe li ser we temam kir. Bi rastî jî nimetek herî mezin bû ji bo însana xusûsî jî ji bo ehlê îmanê Xweda temam kiribû ew ji bo me cejneke û bi vî rengî em karin bi deha belkî bi seda mînaka bînin got di İslamê de gelek rojê bi nîşan hene ji bo ummetê ji bo Müslümana her rojek ji wana cejneke bes ev cejnê diyar ya Ramazanê û ya Qurbanê ya Qurbanê bi sedem got ji roja Erefê yani ji li mêja sibê roja yazdê Zilhicce dest pê dike heta roja çaremîn pazdeh meha Zilhicce li mêja esir ew tekbîrê teşrîqê got em ji wan dibêjin di wê navberê de ji ber got serjêkirina Qurbanê dest pê dike û heta piştî heta roja çara piştî esrê ji îdiya Qurbanê yani a Zilhicce re dibêjin îdiya Qurbanê bu wê sedemê îda heciya jî dibêjin îdiya heciya jî birêz Zekeriya Piçoğlu tişkîlî jî got bi rastî balamî jî kişand di nav gelê me de nav xelkê me de ji vê îdê re tê gotin îda mezin jî belê yani ev jî ehemmiyet û rast herêma me jî dibêjin îdiya biçûk ya mezin rast yani mamoste li gor nerîna min ji ber got divan roja de îbadeta hecê bi kar tê hez jî karekî mezin e di İslamê de ruknekî İslamê yê hem bi mal hem bi cal tê eda kirin belkî bu wê sedemê gotibe ya mezin ya duyem yani ji bo got rojê müddetê wê ya Ramazanê sê ne ew çarin belkî bu wê sedemê belkî ji bo Qurban ev tê gorîkirin jî dîsa wek cejnê tarîxa her gelî de diya her milletî de heye îbadetek hem hêlek wê İsmaîlî heye hem jî hêlek wê yî nêzîkbûna Xwedê heye înşallah wext bimîne em ê behsa wê jî bikin belkî bu wê sedemê dibêje îdiya biçûk û ya mezin li herêma me jî bi rastî tê bikaranîn îdiya biçûk îdiya mezin bi rastî yani ev balam kişand wextê mamoste behsa îda mezin kir yani nexasim civîna hecê yani bi 2 milyon 3 milyon Müslüman ji her deverê dinyayê li wê der li hev dicivin û wê der wek kongreke mezin kongreke İslamê tê eda kirin yani di ti qewmî de dewletî de ya dînî de ev tiştek wiha tune yani Xweda vê jî kiriye nesîb ku salê carekî Müslüman ji 4 aliyê dinyayê bi milyona tên wê der li hev dicivin ev jî qîmetek pir zêde ye ji bo wê Sêdayê min me got îda Qurbanê gavê ku em bêjin îda Qurbanê muheqqaq ji xwe qurban tê bîra meriv wextê em bêjin qurban jî Hazretî İsmaîl û Hazretî İbrahîm tê bîra meriv yani ew teslîmiyeta Hazretî İsmaîl û nêzîkbûna bi bal Xweda wekî ku we got ew qerara Hazretî İbrahîm ku li ser çawa ku Xweda jê re emir kiriye wê qerarê bîne cî ku teslîmî emrê Xweda bû em hinkî jî behsa wê bikin hinekî jî em yani bi roja me jî girê bidin yani îro teslîmiyetek çawa lazim e
وگو به حضرت اسماعیل راستی سپاردگاه قربانی بریاوی بریاوی معلومه جی، وی محقق. تدی بزاره آدم لگور حابیل. روایت بله، آد بله. سورت مایده آیت 27 خدا عز وجل در بو مثلاوان دو قرآن پیروز ده تینه زمان بحثاوان دکه دبی مگوتو بو قربان نا گوری بکن بوی ربی خواه دبی هر داجی قربان گوری کری بو یا یکی هاتو بو قبول کرن و یا یدیجی نه هاتو بو قبول کرن چماش چونکی نیتا یکی پارزناندی بو نیتا یکی خالص مخلص پارزناندی بو یا هاتو بو قبول کرن یا نیتاوی نه پارزناندی بو او نه هاتو بو قبول کرن سپاردگاه قربانی جباوه ما آدم علیه السلام دست پیدکه پاشه د تبع دینا ده وقت مثلا ججنه وقت مثلا هناك اساس هنه دی اسلام ده ماموسته د تو دینا ده حقیقتا و نهات یک بهرتن yani ya قربان جوره ya dine beredji قربان هبو بس mahiyeta بکارانی ناوان بلکی جداتر بو مثلا د تاریخ ده بحثا روجیت کن بحثا لمیجت کرد بلکی روجیان نصرا بلکی جامع زیدتر بو بلکی لمیجوان جامع کمتر بو قربان جی هر وها بلکی yani şekli gori kirna wan belki nel goriyama bu mesela bahsa tövbe etkin toba ümmeti beri dibejin zare İsrail toba wan dedi Kur'an jî dibeje faqtulu enfusakum dibe xokuştum bu yani xobu kuşta tobayı ev bu yani şekli ibadet adı dini bori de şekli eda kirna wan cudaya bes ruhi wan حقیقت وان د تبع دینا ده قربان جی یک جوانایه وکی وجانی زمان به yani Hazreti İbrahim kemilye bes bave madem bahabil u kabil dest bekiriye ümmeta İslam'e jiye müşkuf hem dikin surette Kevser de malume o iyice fasalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel abtar yani jibo rabbi xwe qurbanê serjê bike aslında ev emreki umumiye boy ümmeti tabi bes de herêma nexesim diya Kurdistanê de Kurdistana Türkiye'de yani mixabin heta çend sal berî yani ev adeta qurbanê pirbelane bû bes ev bazde 20 salê paşiye elhamdülillah xelqê me jî îdî hînkirin got ev ibadet lazim e bikar were anîn ji wê çayovir de hema ez bawerim yego hal wextî wî cî û debrawî dibe qurbanê li gor quweta xwe yê biçûk ya jî yek mezin çend hebtên bişîrîkayî yek mezin serjê dikin bi Hazretî İsmaîl hêlek qurbanê ya îbadiye nêzîkbûna xwe daye tedî ayet jî dibêje dibe ne çermê wê ne xwîna wê naghêja Xwedê bes dibêje yani bikaranîna vê îbadetê we nêzîkî Xwedê dike yani hêlek qurbanê nêzîkbûna xwe daye hêla dijî dostê Xweda Azze ve Celle got em jêr dibên İbrahim Xelîlullah İbrahimê got muhibê Xweda bû çaxa peyman da got çaxa ez Kabê bilind bikim û ez biqedînim ez ê kurê xwe İsmaîl gorî bikim ji bo Xweda û li gor rîwayeta dibe qedand û rojekê ji bîr kir Xweda dixewîne danî bîrayî bi wehyê wî şar kir got peymana xwe pêk bîne dibe rabû boy peymana xwe pêk bîne İsmaîl avêt erdê got gorî bike Xweda Azze ve Celle bi wasita Cebraîl aleyhisselam dibêje beraneke ka heywaneke cenetê aniye gotiye Xweda gorîkirina te qebûl kir ji bedel İsmaîl vê heywanê gorî bike û gorîkirina İsmaîl jî qebûl kiriye ji ber vê yekê jî yani hêlek qurbanê yî İsmaîlî jî heye Pêxember aleyhisselatu vesselam heta li gor rîwayeta dibe 63 sal bû emrê Pêxember aleyhisselatu vesselam dibe ji bedel wan salê beriya wehyê jî qurban daye yani ji bedel emrê xwe tevî qurban daye hêlek qurbanê jî yani bedela umre yani insan ji bedela umr qurbanê dide Pêxember aleyhisselatu vesselam dibe qurbanê gotên gorîkirin dibe quloçê wan û xwîna wan roja qiyamete heta dibe neynokê wan bi postê xwe tên huzûra Xweda şahideyê didin dibe
خوینا قوربانê خوینا heywana got bê gorî kirin beriya bikeve erdê beriya birjê erdê dibe derdkeve qatê Xwedê ji ber vê yekê dibe ji dil qurbanê bidin Pêxember aleyhissalatu vesselam bi dilekî xweş ji dil qurbanê bidin heta hedîsek din de Pêxember aleyhissalatu vesselam dibe yê qurbanê gorî neke bera nêzîkî misgeftê me nebin yê qurbanê roja îdiya qurbanê rojê cejnê ew her çar rojê cejnê goyê qurbanê gorî neke bera nêzîkî cejnê me nebin Cüneyd-i Bağdadî dibêje mamoste dibe qurbanê golmînayê tên serjêkirin heger daxwazê nefsê yek bi wê qurbanê daxwazê nefsa xwe jî ser jê neke tedî daxwazê nefsê hene Qur'an behsa van nefsa dike nefsî emmare nefsî mutmainne sê hebê de hene dibe yek daxwazê nefsa xwe yî xerab heger bi qurbanê re gorî neke yanî wê jî ser jê neke dibe ew qurbana gorî kiriye jî Xweda jê qebûl nake yanî qesta qurbanê jî ji bo got mere daxwazê xwe yî nefsî gorî bike ji ber vê gelek fêdê qurbanê hene mesela Muhîddînê Erebî dibêje dibe qurbana herî mezin got tu teqdîmî Rebê xwe bike got tu nefsa xwe ew daxwazê nefsê yî serkêş ew ê got însan dajo isyanê dajo gunaha got wê gorî bike ew ji qurbana got xwînayê birzîne jî di qatê Xweda de hîn qîmettir e dibe Muhîddînê Erebî dewam dike dibe eslê meselê ne tu xwînê birjîne tamam ev esl e feqat dibe esl tu daxwazê pîs ê di şexsê xwe de ê di jiyana xwe de tu wana jî qurbana xwe re tu gorî bike ji bo rê yanî însanek beriya qurbana xwe serjê bike lazim e adetê xwe yî neqenc lazim e gunehê xwe kevneşopiyê di jiyana xwe de yê neqenc jî wê qurbana xwe re gorî bike çunkî di qurbanê de me got esas ne xwînrijandin e esas teqwa ye Qur'an jî dibêje dibe esas teqwa ye di vî warî de Xweda Azze ve Celle dibêje goştê qurbanê û xwîna wê nagihêje Xwedê bes teqwa we dikêje Xwedê yanî ew niyeta we yî parzinandî wê we bigîne Xwedê goşt û xwîna wê we nagîne Xwedê ji ber vê yekê em dibêjin hêlek qurbanê jî a İsmaîl ew hêlek jî ew teqwa ye a îbadî ye em zivêya jî di derheqê qurbanê de bêjim mamoste qurban sünneteke yanî di pê Adem aleyhisselam ji ber got Qur'an dibêje İbrahîm ümmeteke sünnetek ji İbrahîm aleyhisselam mîras ji me re maye sünnetek wî ye wexta em ser jê dikin teslîmiyeta İsmaîl û teslîmiyeta İbrahîm û gorîkirina İsmaîl temsîl dike yanî yek qurbana xwe ser jê bike lazim e ew teslîmiyeta İbrahîm û gorîkirina İsmaîl jî di bîra xwe de bîne ancak bi vê niyetê qurban bê gorîkirin xwediyê qurbanê teqwa wî wî nêzîkî Xweda bike bes hew ji bo goşt be ez bawer nakim yanî temaşevan bera biborin tu birayê me jî ez bawer nakim ji bo goşt tenê qurbanê gorî bike çunkî we rêbe rojê salê gelekin wê rojek du gorî bike înşallah bu wê niyetê hemû temaşevanê me û hemû endamê vê ümmetê bu wê niyetê gorî dikin û înşallah ev niyet jî wê wan nêzîkî Xweda bike İnşallah qurban serjêkirin tedî sêda min berê ji ber ku wiha pir îmkan tune bû û di gundekî de yek du do qurban serjê dikir û belay yan jî dihatin bahev em bêjin sê çar mal bi hevdûre serjê dikirin goştê wê dixistin tevî hev û li gund tevî bela dikirin parakî çixake îro zamanê me de êdî saziyên sivîl saziyên civakî komeleyên ku vî karî ji xwe re kirine alîkariya bi feqîra re ji xwe re kirine edet êdî li temamê dinyayê vî karî dikin yanî hem li gora min yanî belkî vê xêrê di qat dibe sê qat dibe lewra îro di gundekî de gavê ku ew goşt bêne bela kirin muheqeq ê ku muhtacî wê goştê jî hene ê ku rewşa wan xweş e jî belkî lêbelê wextê ku meriv bide van saziyê îslamî muheqeq
لیستی وان ده قیدی وان ده کسین فقیر هنه نخواستم ای کل دروایی ولات وک افریقا وک فلسطین وک سوری کو وان گوشت بلاد کن يعني دقيقة جي خل جور أزويد دخينم إن شاء الله في وسيلة جي إيكو في وسيلة درنيكا جي ددن أو جي ما خد جي دايش خو يعني براسي ما مستا بارسال برادركي إيكي مخابير بو دريويتيا كده قسمت بو ما بهورا ريويتي كده نهش أفريقيا هاتبو ججنا قرباني دا شو بو من مراخ كرمو جوا شكل ور قولام چونش بو گوری کرنا قربانا خلق افریقا گوما بلاکر یعنی گوام چون گندکی که حیوانا مسر جدکر گو هر وکی مال دنیای تف مجوی گندی را بدیه حق واس کیف دکرن یا بالکشی تدیل وری چاقا حیوانا بس به دوار به yani hayvanı çok mezen am dugron yani o çermevi kere kasap dugron u paşe geçerim dedin ali goşte hurdukun u balatkin dukhun go meçerme gra go nana go çitkin go mago av usular cama go na wala go av çerm go avul kere vak güzane go av çerm jekirin müye serçerm go xartandın govadan ser dina agir vak jibog hiç tiştek nemine او مو نمینه سر یو براشتن حبکی و گو تفجر میشه کردن گو ما گو چی ما بشرم نای خواهرم گو غلا وری هم بشرمه خون yani حیفامت دیگم چرب بامیجن yani گو هف قاس برچی بون گلکی باندور لسر میکن جارنا اف سازی جواکی جی از ناوی آن نابیجم بلکی برنامه آمده نمناسبه çünkü رقلامه خواهی دکن خدا جوان نازی به کارکی گلکی گرینگ دکن yani o saziye civaki burası ji çağa dertkeve o az şahsi xas tamaşa dikim burası ji az zore xwe digirim ji bo gezine gireyim çünkü hakikaten alama İslam'ı fakirin belangazın nezanın hev be haberin yani gelek devleta şu kurbanın xanitunun insan hin yani o deme bere de gonade hina jiyana xwe domin aftune yani cibini de xanırtunu hele kurban eji alikariye yani ev alikariye fakir arahanek insan belki salvakat salicareki belki goş nabinin helma goş naravan hele kuji ev rasti ev saziye civaki İslami naxasım bu insani ji yani kivi karibi ke em pirozbahiya xwe peşkeşi dikin kareki giring dikin yani biraderi لخواب حیله بیزی قربانا خوشا بکم ناس adresi vana di internet adhan sermal perakarın tem parkirin garip ki heyvanı qurbanı xwa teslim bikeş bo gori करने evji kareki başa rasi muhakkak bele وکی 20 دقیقه وقت مایه چند سوال میدیجی هنه سیدای من کرم دار بن انشالله تمام برنامه خوی عید ده از به سوال کم ناکم ده پرسم یعنی هنک مرف قیاسا ایده بریب که حیات خدا تدی سری برنامه شمگو مرف دائما خوزیا خوب دماچوی دینه یعنی پروژه زاروکتی ده جوانتی ده ام هی جوان سیدا ونجی جوان خدا شو راضی دل پیر نابه شو دل پیر نابه بله yani vakit bira ve ide bere çiş bir nakin ev xoşi hebun İro ev kim buye ev zaruke ve çaxe ne bu nesibe wan ve kefe nekrin yani brasti gelek jar de televizyona da de barnamena da az proje tamaşa dikim yani deve naxasim insanı navosere yed temene mawan vakav yani nabena çeluşesi da وان را هف بیدین تکرن یا جی گو یک میکروفون درج دیگه خوزیا خوب بریدین بجا بری خوشتر بو دی بیرامج yani هم زارو بون هم دیگریان مال şekil kıymetli bun, kıymet bun. Tüna bu çünkü bir şey bun ha bu. Belki derece sale de ducar ev şekli iyiydi. Belki keseki nedda desteme. Tüna bu fakiri ha bu. Lugunda şu hoş bini de fakiri ha bu. Bajara belki bgaveki insanı bajer peşya yegun da bun.
يعني خوزيك ببال بري فد هر هلي ده هي بس أصحاب كي جدال مسألة مزادكم هر عمرك وخشيك وياها ما مست يعني عمري دنابينا حفت وبازادة خشيك ويا عمري هي بويري دوي عمري ده دبنجها مجيء إنسان ده دمينه يعني شخص دم درباس به أو عمر أو بويرجر خشه أو عمر دبنجها مجيء ده دمينه دبيش ده شخص تشتجي خشتر ورا مقابل وي ورا بيشبري وي تشتي خشتر جي بكاربينه أو خشاوي عمري نادي حبكي باندورا فياجي هي بس براستي جي يعني اف علاقه جواکی دمامه نه کی سردمه برینه yani بريتي بيرامل گوندا انسان روجا ججنه ده لازمه لمالي گون توا بگریا پیروزباهی ججنا توا بگرا اف اصول بو حتى اف محلی اف ندناف باجر ده يش دروي باجر دندر باجر جواره بو yani tekiliye civaki peş bun ana او tekiliye civaki namane di saate birame yani em xort bun belki havliya emre ma bu yani mezine me ehli mali bave me diyama ape me khale me xuşke me mettik u xaltik u ya var hasıl ye malbati hemul serhev digeriyan yani roja cejne de yek ne ça pirozbahiya cejnaye di kemaniyek bu aybek bu yani ew kemani wî mirovî netanî serxwe bes îro ez li Mêrdîn bajarê Qoser dijinim sala ewil ez çûm apartman em jê dibêjin qesir yani 2017 ez çûm berê xaniyê min li Erdê bû bawer bike ez ew çax jî ez îdarevanê binayê jî bûm yani yöneticî min jî roja cejnê min got ewil ez îdarevanim از جشنا بینایی تد از اول بکم پاشه جبو ملت جهرن جشنا هد یقین بکم آموسته نزی 20 دایره د بینایی ده بو توا گریم شخواه نکا دری و نکر یه وکر جی گو کرم بکه جیران تشت خوازه یا مگوی رو جشنه زاتمش بو پیروزباهی از جشنا و تف قدان ده زاتم از لحویا گو جیران جیوه وره پیروزباهی از جشنا می یک جیران نهاد آنها جی تevê binaya jî cîran rojê cejnê de narinca me hevdû. Berê eyb bû yani tu neça te cejna cîranê xwe pîrozbahiya cejna cîranê xwe nekira wê tiştek bihata dilê wê got te cîranê min ji min xeyîdiye yan min qusûrek kiriye ji min dilgiran bûye ew ê bihata got te cîran tu çima nehat cejna min yani alaqa û têkiliyek warê li pêşberî hev hebû di rojê cejna de mixabin ew nemaye tu devê zaroka sebiyê biçûk jî vedike cejnê berê ew jî dibêje nemayê çünkü yani du sê cîrana digere çara yani dêw bavî wî razî nabe ji bo şekil bigere heyeta zaroktiyê de jî hek baş xerab îro pir hindik bijî yani xweşiyek gerê hebû zewqa gerê hebû ew jî nemaye mixabin yani ew roj nemane ew helaqê civakî ne di rojê cejnê tenê de di dirêjiya jiyana me de ew kêm bûye rojê cejna de berê li pêş bû ji binî de ew nemaye û niha jî yani berê hepkî ji bergê baweriya gel jî li pêş bû di rojê cejna de ev wesîfakî İslamî jî bû yani silayê rehm alaqantiyê meriva yê çûn û hatinê merivayî li bahev têkiliyê meriva وصفاك إسلامي جيبو أو يحبكي كيم بويا يعني نرين وباوريا إنسانا يعني جدا بويا حبكي نهاد ججنا دا شتكن يعني دبي ملكيان أوتيلي أمي رزرواسيونا خوبكن يعني أمي جي خو تشيكن جبوام هرن بقرن هرن تعتيلي يا جي أمي هرن كيجان باجاري يحبكي دولة منتر دبي ججنا دا سيشار روجي و 4-5 روزی تحت ازنا خود سینه دستور قرما خود سینه دبی می هرن کیجان دولت ججنا خو پیروزباهی ججنه بکن یعنی او چون و هاتنا بال مروا و بال گندیا و مالباتی یعنی تی بیرام مالبات دیگریان لسرف نه مروی درجه کمین نزی هفدو لسرف دیگریان مخابن او روز نمانه یعنی امجی خوزیوان روزا دکشینن براستی
yani em dibên ji ku em hatin ku li gunda jî nemaye car car em ji bo bernama münasebetê mêvantiyê ya jî di rojê cejna de em derin em dinarin ew cejnê berê li gunda jî nemane niha jî yok xwebimîne baş e ez tirs dikim yani hin fermîtir bibin yani resmîtir bibin ev rojê cejnê çünkü neslê dûmetin yani wek neslê me niha jî مقاتل جشنê nakin rojê cejna jî ya ez dinarim em derin cana mêvanî rojê cejnê ciwanê mazûban tev xewdane helbukî tê bîra me wexta em ciwan bûn sibê şeveq em radibûn ya ew nemaye yani yani nesla îro zeq û şajê re dibêjin neslê ku radibin êdî 14-15 salîne 20 salîne ji civata hez nakin yani ku ew werin cem hev ba hev sê çar kes dîsa yani piçek hev îdare dikin ew jî serê xwe telefona bi ser sosyal medyayê de bi hev re xeber didin yani kêleka hebin ser medyayê de bi hev re Dünyayê tevî digerin xeberan ji hevdû bêxeberin yani metrak navbênawan dîwarekê rastî jî hev bêxeberin ev jî merezek esrame ye mixabin min karîkaturek dîtibû dehev zarok di mektebê yek jêra divê di Facebookê de bive hevalê min lot دوی واش خواز حوالی تمه هم کلی که بین کلی جار تکلیفه و هاج مراشتن ماسته ولی راسته سیدای من وقتی ما هندک مایه وکی ده دخه وقتی ما از بخوا دنگی واج سال نوتی دزانم ولی ما سر باند یعنی قاست اسلامی دنگی کو و سیره پیغمبر تێدا بەحس و خاڵ دەکرد ژوێ دەر دەنگی وە هێت گوهێ مەدایە و وەکی دنجی سەر ئەدەبیاتە کوردی دەهنێک خەباتێن وە ئەمزانن هەنە هەلبەست هەنە و وەرگەرین ئەم بێژن تەجروبەکەوەی وهاژی هەیە ئەم دخوازی وە هەلبەستکیژی گۆداری بکەن بەرێ داویە بەرنامێ ئەم قسمێکی بەعسا ئەدەبیاتە کوردی بکەن خەباتە وەژ لەسەر گوتنین پێشیە خەواتێک وەژی هەیە یعنی ئەدەبیاتە کوردی ئیرۆ چ ڕەوشێدایە یانژی خەباتێن لەسەر وێ چ هەنە سەر بێ چەند گوتن دەژوارازی بە بڕاستیژی مامۆستا زمانی کوردی زمانێکی ئەدەبیە کێفا منژی پرژ وێ ئەدەبیاتە کوردی ڕەتێ و گەلێکی حەیفە گۆ ئەف زمان بوێ نسلا یا پێشیامە ژمە خۆشتر وی زمانی بکارتینن خۆشتر دشتاغلن نەخاسم ئەف گوندێ چیە گۆتودارە ینی اختیاری وێ کوردیە خوڕ و کوردی دشتاغلن یەک کەلیمە ji zimanê de tev ştaxaliye xwe nakin yani xwe nizanin bikin jî ew nesil here yani gelek dewlemendiya zimanê me bûyî neslî remê veşêr ev jî gelekî heyf e ji bo got ev ziman çandawê li ser piya bisekine û bimîne û bi tevê dewlemendiya xwe em teslîmî neslê li pê xwe bikin lazim e bê muhefaza kirin zimanekî nivîsa wî fermî tune be muhefazakirina wî zor e berê televîzyon tune bûn înternet tune bû radyo jî gelek gunda tune bû kelîmê Türkî bêjeyê Türkî tev zimanê me nedibû niha televîzyon derketiye ji xwe gelek evê yani ev însanê me doza kurdîtiyê dikin zarokê wan seviyan hundirê wan Kurdî nizanin doza kurdîtiyê dike bes zarokê wan bi Türkî de axivin yani Kurdî nizanin gelekî heyfa min tê li vî zimanî û hûn dabibe çaxa Qur'ana pîroz mere dibe her zimanek ayeteka Xweda ye çawa em muqateyê li ayetê Xweda dikin lazim e Müslüman muqateyê li zimanê xwe jî bikin û bi zimanê xwe tedî Qur'an dibêje me her pêxemberek bi zimanê qewmî wî jêrsan û heqîqeten jî yani bandora gitu bi zimanê qewmekî tebliğê lê bike bandorê jî ser wê qewmî dike Kurdî jî wek zimanê derdora xwe zimanek ayeteke ji ayetê Xweda ye bes mixabin ji ber got nivîsa wî a fermî di mekteba de tune ev çend sal yani li hinek zanîngeha tî amadekirin gerçî bes ew jî nekafiye hêdî hêdî tê ji bîrkirin wî warî de rastî hinek xebatê me li ser pirtûkê Kurdî hene kovarek ji xwe bi navê Kela Amed
و مالپرک می بناوی بانگا حق گو بکردی و شانت کن وانا هنه جبل ویجی yani ew nivîskarê malperê û yê kovarê dem salê carek du car sê car got civîn nemeşê dibin birader ne hinek pirtûk amade dikin dû warî de bi rastî li gor zanebûna xwe min jî hinek pirtûk amade kirine yek ji vana ya got nêz de wê bê çapkirin peyvê pêşiya ye gelek bala min dikşand ji berê de jî yani hê beriya ev xebatê me kovar û malperê gelek jara got ixtiyarekî li gundekî peyvek balkêş digo min dinivîsan da pey û hinek jê gelek herekbar yani gelek axicî ne bingehek wanî girîng heye ji ber wê bala min dikşand min nivîsan bes ji bil peyvê pêşiya jî mesela hinek wergerê me hene hinek pirtûkê got min amade kirine hene yani navê wan pirtûka çend heva ez karim bêjim mesela yek jê gernasê bêhemta em dibêjin ew jî hema tasîha wê jî qediye mesela İslam û jiyan e aqîbet min wergeran diye ya kek Bilal yara li bi zimankî gelek herekbar jî yani bi zimankî aqicî jî min wergeran diye ew çapxana bangahek jî yani heta niha hepkî giran pirtûk çap dikirin bes elhamdülillah divê dema paşî de her ji du heyv sê heyva pirtûkekê çap dike sê pirtûk jî derketine mesela çirokê hezar û yek şevê ya kek Cihan got wergeran diye ya kek Mehmet Baran divê paşiyê de nû derketiye me çi dî û çi nedî pirtûkek Kurdî gelek balkêş e yani ez tewsiya min temaşevana got muheqeq vê pirtûkê bisînin û bixwînin û ji neslê nû re bêjin yani bê ew qetliamê got gelê Kurd pêra seran sermaye çi ye ji devê şahida guhdar kiriye û amade kiriye heqîqeten jî ji bo gelê Kurd pirtûkek gelek balkêş e ya kek Mehmet Baran amade kir û çapxana bangahek çap kir me çi dî û çi nedî înşallah nêzde ya me jî ya peyvê pêşiya wê derkeve ji ber bes ji ber got gelek pirtûk di rêzê de hene yani nexasim yê min tenê dernakeve ji niha wa de înşallah salê yek do belkî derkevin û yê biraderê de jî înşallah pey derşe wê derkeve dû warî de me gol taqeta xwe bera kedek me jî têkeve ji bo vî zimanê Kurdî bê me hevaza kirin kedek me jî bera tê de hebe Xudaya pîroz û mübarek be înşallah bi rastî xweziya min wextê ku meriv here pirtûkxanekî kitabevî ku em dibêjin yani wekî ku pirtûkê zimanê Tirkî û hinkî erebî hene wiha rev hebin ev jî ê Kurdî ne meriv ji wan çend pirtûka bineqîne yani ev kêmasîkê ji bo me ji bo gelê me teva yani ji heqetê wextê ku meriv ser zimanê xwe hinek tişta bixwayîne hîn bike merivê wê dewlemendiyê dixwe de jî bivîne erê em ti zimanê Tirkî tu dijminan têkeme wê re tune ji xwe ew jî zengînîkî ye û em vî zêdetir vî zimanî xeber didin zimanê Tirkî ji ber ku em li vê ser hemolatiyê vê dewletê ne lêbelê em bixwe jî erê hinek tişta em ji dewletê dixwazin lazim e bawekî fermî vî zimanî bêjiyan heta hinek saziyên beynelmîlel yani hinek bername çêdikin bername parastina zimana min li ser vê meselê lêpirsînek lêgerînek kir û min konferansekî de jî hinek xeber da li Tirkiye di van salê vî 10-15 salê dawiyê de du ziman hinda bûn temsîlkarê wanî dawiyê ji piştî xwe rehmet kirin qediyan yek ji vê li hêla Licê bû yek ji vê yek zimanekî li hêla Sêrtê bû çend ziman jî dibin talûkê de ne zazakî jî divî ew ê de dihesibînin belkî 10 sal 15-20 salê din Kurdî jî navî yani ew ke talûkê de bidin nîşandan ji ber vê lazim e ev ziman bê xwedî meriv lê xwedîtî bike û pirtûka yan jî kovara Kelha Amed jî xwe em taxîb dikin temaşevanên me jî muheqeq yani meriv ji vê nebêje ya zehmet ez nizanim bixwînim merivê bixwîne merivê wisa hîn bike yani wekî meriv zimanekî nû hîn kiribe ji heqetê ev jî tiştekî balkêş e çend deqê biman sêda min em helbestek ji we dixwazin guhdar jî bikin kerem kin inşallah hadi ji we razî be
هەلبەست ناوێ شەفەق لێ دەخە خەبەردار بە وەرگەڕە یا تورکیاوی کە نوڕڵاه گول سەوەر نویسان و زیکرێویە خێرێ بە gelek حرکبار bû bala min kişand min destûr jî jestand mugazê veya wergerînim Kurdî wî jî destûr da bi rastî jî temaşevan jî wê behecbînin berê jî çend cara qismet bû di hinek radyo û televizyon de bi guhdar û temaşevana re min li hev par kir pir bala min kişand ez bawerim bala temaşevana jî bikişîne kerem kin li gor min yani Kurdî yani wergera wê ji orijinal Tirkiya wê xweştir derketiye yani zêdetir tê zanîn min carek eşkek nurlar xwend belkî niha ji me temaşe dike gelek bala wî jî kişand rastî min jî gelek serê xwe pêreşand di wergerê de ji ber got mefhûmê wê girîng bûn min got ez lazim e heqeyê bidim yani razî be şefeq lê dixe xeberdar be bextireşiya welatê min ji bintara zaman e bes dîsa jî roj dorhêla xwe ji gelê min re diqurpîne xeberdar be çerxa zulmê belkî cîgerparê ummetê di nava diranê xwe de hûr dike bes dengê qirçînê diranê got dişkên zingîniyê ji guhatîne xeberdar be guh bide bayên gotşevên qûbet tê ji Bexdê ji Keşmîrê ji Açe ji Darfûr ji Mogadîşû ji Qabîl ji Gazze ji Cewherqale gelo nameyên ji zaroka tên dipispîsînin belkî jî ev hewara dayîkên Filîstîne di vê bagerê de beranê bi nîşan serê xwe hina kirine li hêviya sibeha serjêkirinê ne kê kirasê bûkaniya xûşka min ya fellûce di nava xwînê de gemirandiye çi zalim wiha bêtirskiriye gelo sebeb û hikmeta vê îxaneta guhnedar çi ye dibe got çol û newalê me deşt û beriyê me qilaç û zozanê me di nava xwînê de xerq kiribûn dibe got Yezîd û İbn û Ziyada herêma me seranser kiribin mîna Kerbela lêbelê xema nexwe dengê lingê tên yên neviyê Huseyna û Mihdiyê Muntezar e xeberdar be diltengiya îxaneta dormedor pêçaya ruhê min xeyyidî me diltengim got hewce bike şewata ummetê hesret e ji mêrxasê sengvekirî re esrek min qulupand belkî jî di qedera inya min de bûye qermîçekê tenêtî û xalîbûnê ji hêladin de xusran û qeyran bi nefya min re bûye heval bera qebib heval ez dîsa jî ji enyata hev dewêlan bi mizgîna berxwedana îslam û xebata mustez'efa rabûme ser xwe bizan be bi tevê zimanê dizanim lewbandinê dikim li ser welatê xwe welatê min wêran welatê min talan û tarûmar rêberê şermnekir tev li vêrê ne meymûnê teqlîdker tev li dora wan ji bakur heta başûr ji rojhilat heta rojava li tevê gund û bajarê welat bela bûne bes dîsa jî mehzûn nebe ey rihana vîcanê min çunkî li temamê deşt û beriyê welatî mîna cennetê gul û reyhanê rengdêr şîn hatine
قبلینە بهنا بهارک با آزادی بارکری دفورینن لسر زمین خبردار به انسانیت نخوش و به حال جواکا انسانا سرکش و سرگرده دولت مسلمان جقام کتنه مخابن مسلمان جی د دهلیز خستک عادی ده خوا غفلت گرتیه سرچاوه وان بله ای مرخاس منی دلال اف چراغو شعلد ده مزگینا دسپیکا وقارک ابو بکری حدتک عمری عفتک عثمانی زانبونک علیکی برخدانک مصعبی دسپیکرنا ازانک بیلالیه و مزگینیه دسپیکا قیامک حسینیه خبردار به بلکی ایرونی که تنگی و تعلیه گو ایرو امدکشینن دل برین گذب شوتی چاف بهسر گرچک نخوش حتی مجیه هندور هستیا ظلم حتی قرک عصیان اوانا تفراستن از دزانم فقط پل تقویما دسپیک عصر عدالت و آسودتی ریدده بزنبه نسل دشوتن بلکی د آگر شیطان ده قدر و قیمت دشوتن مورال دشوته باشی دشوته دلسوزی دشوته تول آلی کی انسان دشوته وجدان وی ساوی تفکر دکن دشوتن قلعه صبری لپیشبری وی شواتی دبر خوددن دشوتن لبلی اف باین مزگینیا بارانا رحمتینا لهفت پارزمین جهانی نرم دگوبل خبردار به فریاد و فیغان متا نصر الله آلیکاری خدا چو وقته هر روز زمین دکه لچارمدورا فلسطین عراق افغانستان کردستان لطو باجار اسلامی ظلم بسروانده باریانه برا انسانیت گوه خو بگره جوان فریاداره خما نخون نصر قریب زافر پر نیزه لارده بملیون حمزه علی و خالدا و لآسیمان آجی ملک مزافر جبوی زافر اسلام کاردکه داربه کا او گلستانا برقاندی کا او دورا گلی به حوال کا او مرخاس بدری بمرن را ببون حوال کا او سعید دوزوان ریا حق کا او حسین جدنگ مظلومار ببون هوار کا او آو هوا احمدی گو هزار بهار دمستا خود جوان گل چلمسی گلستان زوابو چل زوستان هاتن شونا بهارا از دزانم لیبلی و تخوم جیهان سرانسر بزیورین گلزارن نهال ارده هاتیه رشاندن جنوها ده بلبلا خو پیشاندانی گل ریانه کرن مزگین لوه بهنا گلا آف و هوا احمدی اتمسفر تجی کرجی بزنبه دبکدیا ظلمه بساو هفدو گو خاندن گله من شوه بسبه گرتیه سر مال ما اف چی تاریتیا به فجر وها متفتسینه اف چند نفشه چندای وها گو سبین ما تاوه نابینن کالدبن دمرن اف تاریتی ره دارا هیویا من زواکر از دزانم لیبل دورهل رونیدانا تاریتی قطان دیه قیرینک فجرک صادق دکه خبردار به مرخاس شرگله و جاره مباوری آخوا به عزمه سوراند دستان منویسان دیه
di cîhanê de helnayê îdî li ber eşqa me yî Ferhadî ciya xwe nagire bizan be. Dava xwenasiyê ji hundirê me niha davê der, çemê edalet û keremê şikaniya me derbû, niha zeviyê ciwan mert av dide û hesreta gula erwaya welatê min ecmel nik davêje çaxa Gulîstan xeberdar be. Ey mêrxasê minî bi agirê ji hev qetandinê gezeb şewitî, ji hev qetandin goçar aliyê min bi têla hûn nabejî. Ey can bülbül kilamê heskirinê di nihirînin îsal xeberdar be. Saeta xweş. Awa xweştir, xwedê razî be, yawa avatir. Serçavara hatin. Xwedê ji we razî be. Carek din îda we û malbata we aile we pîroz. Ya we jî xweda ji we razî be, ez jî bi wasta televizyona rehber cejnû îda, pîrozbahiya cejnû îda tevê girtiya mehkûma muhacira nexweşa yê got ji erz û îyalê xwe bi dûr, yê got li xwe heyîrî deyndar û tevê ummeta İslamê ez pîrozbahiya cejna teva dikim. İnşallah cejnê pêşerojê xweştir û hêd atmosferek ewîn û xweşiyê de em ê pêşvaz bikin bi hevrarê. Xwedê ji we razî be. Serçavara hatin Seyda Mele Mahmud Qilınç. Xwedê ji we razî be. Temaşavanên hêjan vê îro jî hatin dawiya bernama îda Qurbanê. İnşallah sibê wê bernama me dîsa hebe. Em ê sibê jî bi mêvanek muhîm pêşberî we bin. Em carek din îda we pîroz dikin. Emanetî Xweda bin. Esselamu aleykum.